Baş e, dîsa Kurd dibêjin bayê xorta gur e. Belê. Em dibên gur gurra bayê. Bayê xorta gur e. Fermo. Erê yanî însanê xort ji 15 salî bi heta bigihênî bigihê 20 salî û zêdî 20 salî jî dê wilo bi erebî dibêjin sin el murahaqa yanî. Yanî nafikir gelek tişta de yanî nafikire û xwe li dîwara xwe dixînî yanî. Yanî tim tim germ e. Tim bi esebiyet e. Eger ku bi mala xwe re bi, bi diya xwe re bi, bi xweyê xwe re bi, bi dê û bavê xwe re bi, wilo bi bi gurbûn, bi esebiyet bi wan re diaxive. Xwe dibîne yanî derê nih ser dikeve. Nih weko daya mesela dibêje av di laşê wî de ev digere. Ja xwe dibîne em dibira de xem nake bela xehîna terî di sinê murahaqa de yî di emrekî jiyanekê nuh de yî pêr tehemul bikin yanî bela xe. Tev go karik ji xwe jora xanî ji xwe bavêj yanî. Anaka tu ji min û xwe re bêjî bê kamê xwe jora xanî mê bavêj em xwe nabêjin. Ne lazim ji me re wê derek me wê bişke bes ê wî ew ê xwe bavêjî yanî. Wê gurkê xwe de wê xwe bavêjî yanî ev. Fetnerî mesela ev ciwanê hanê yanî hîn wek petêxê wek şebeşê ku nestewiyayê. Kengî ku stewiya û pê vê tê binerî ja bi aqil jî ev dibe û hêdî hêdî jî sis jî ev dibe.